و بێگومان گەلێکی بە تاخین شێخ مەقسوود و ئەشرەفیە بەهیستیە بە تاخین کوردنشینن کورد لە وردمینن لەوان تاخان دەردۆرە 9 ملیۆنە کەس دژی یعنی نێزیکی 500,000 کەس جوان ji sedî not Kurdin hesa bikin ji xwe re. Du taxên mezinên Helebê ne li cihên bilind hatine avakirin. Ew di destê hêzên Kurdî de ne. Em hinekî behsa wan taxan bikin yani behsa Şêx Meqsûd û Eşrefiyê bikin. Li Sûriyê ne tenê li Helebê li cihên bilind Kurdan ji xwe re tax avakirine. Biçûk bûne pişta hêdî Kurd têda bicî bûne û hejmara wan hejmara nüfusa wan kesan zêde bûye û tax berfereh bûne. Mesela li Şamê du taxên mezin hene taxên Kurdanin yek zoravaye taxa din jî Rukneddîn e bêguman kesên ku li Rojavayê Kurdistanê yan ji Heleb li Şamê bûne wan taxan baş nas dikin ew jî li ser cihekî bilind hatine avakirin. Li Helebê jî Şêx Meqsûd û Eşrefiyê li ser girên mezin hatine avakirin. Mesela ji Şêx Meqsûd û Eşrefiyê hemû Heleb diyar dibe ji xwe re hesa bikin. Çima? Ji ber ku cihên herî bilind yên Heleb. Ew her du tax ji destpêka şerê li Sûriyê dibin kontrola hêzên Kurdî de ne. Di rêkeftina yekê Nîsanê de hêzên Sûriya Demokratîk Hesedê ji wan taxan derketin. Yani şervanên xwe ji wan taxan kişandin li gor rê rêkeftinê tenê hêzên asayişa Kurdî li wan taxan dimînin. Hêzên asayişa Kurdî kîne xelkê wan taxanin. Gencên wan taxanin. Ji sala 2012 heta 2016 derdora 5 salan ew tax ji ber êrişa rejîma Esed êrişa çekdaran ku xwestin operasyoneke mezin dijî wan taxan bikin bi dest xwe vebînin dorpêçeke gelekî giran danîbûne wan ser her du taxan. Şer derket, şerekî giran derket, zehmetî çêbû. Lê grûpên çekdar nikarîbûn derbasî wan taxên Kurdan bibin. Ji sala 2016 ve heta dawiya 2024 ew dîsa her du taxên Kurdan yani Şêx Meqsûd û Eşrefiyê ketine bin dorpêça rejîma Baes ya Esed. Niha ew di bin dorpêça hikûmeta nû ya Sûriyê de ne ji xwe re hesa bikin. Yani ne tenê tiştek derbasî wan taxan nabe weke ku mîvanê min berî niha got. Lê her çend rojan carekê jî rê li ber derbasbûna madeyên xwarinê jî ji bo wan taxan tê girtin. Heta niha jî hikûmeta Sûrî nahêle mazot derbasî wan taxan bibe. Şêx Meqsûd mezintirîn taxa Helebê ye ji xwe re hesa bikin. Ji du beşan pêk tê li aliyekî Şêx Meqsûda Rojavayê li aliyê din Şêx Meqsûda Rojhilatê yani Şêx Meqsûd Gerbî jê re dibêjin xelkê me li wê derê û Şêx Meqsûd Şerqî jê re dibêjin. Eşrefiyê heye û Benî Zêd heye. Hem Eşrefiyê hem Benî Zêd hem jî Şêx Meqsûd dibin kontrola asayişa Kurdî de ne. Ew taxên Kurdan ji sedî 25 Helebê ne yani ji xwe re hesa bikin. Mesela min destpêkê de jî got nüfusa wan taxan 500,000 kes e û ji sedî nodê wan taxan jî xelkê wan Kurd in.